Radyo BR FM siba û bi xêr û xweşî be çi kesên ku diriya 103.5 re li me guhdar in yên temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî. Em beşê xwe yê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê didin destpêkirin. Heyva Sora Kurd dest bi gaveke nû kiriye ku ji bo Danheva data û agahiyan ne li ser nexweşên penceşêrê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê daye destpêkirin. Zêdetir agahî derbarê vê gava Heyva Sora Kurd de Şêwirmendê Tenduristiyê Heyva Sora Kurd de Doktor Hesen Emîn wê diriya telefonê re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Dem baş. Dem baş e. Destpêkê dixwazim ji gava we ya tomarkirina û danheva data û agahiyan derbarê nexweşê penceşêrê de binasin armanca we çima ev agahî ji we re pêwîst dibin. Bêhtir hûn hûn behsa vê gavê bikin. Silav ji we re û hemû guhdarên we yê delal. Bi rastî gavayekê me ev nexweşxane kir. Ji bo vê yekê nas bikin bê çi nexweşî û jimarên nexweşa ê ku li Bakurê Rojhilatê Sûrî hene. Ji bo wê me wek stibyanekê çêkiriye cedwelekê Ta ku em karibin hemû beyanatên nexweşa û jimarê wan û çi rengê vê nexweşiyê a nebaş penteşêr a ku li Bakur Rojhilatê Sûrî heye û her wiha bê ev nexweşî li kîjan alanan li kîjan bajaran bêtirê alanên din in û û çi sebebên ku di wan alana de hebe yanî wê di wir de hebe karê ku ev nexweş kiriye ya dike ta ke em zanibin bi giştî van nexweşa û li ku ne û ne jî ser vê bikin ta em alîkar bin ji van nexweşa re. Sebeba vê nexweşê ewamilê ku ê musebeb in ge em karibin dîrasata çêkin ser vê nexweşiyê û em karibin detalî de gor jimara û rengê vê nexweşiyê em ta ge em karibin Zanibin çi astê diha kîjan astê em karibin alîkarî van nexweşa bikin. Ew datayên we xwestine bêhtir û xwe çi ne di forma ku we belav kiriye? Eveya destpêkê wê merivekî nexweş ew ku nexweş karibe xwe wê derbas bi ser lînga me li wir bêtir Malûmatê li ser wî ne yanî nave, paşnave, emre, çi kar kiriye, li kîjan mentîqê ye, nexweşiya wî kînga dest pê kiriye, ev çend sal nexweş e, xwe alicandiye ya xwe nealeciye, nih nas kiriye ya ev nexweşî kevn e, li ku xwe alicandiye, çi dermanê ku ana distîne. Hemû di wê dera de ne bi şeklekî birfirê ye em karibin wek neynikekê ye em karibin nas bikin bê rewşa pençeşêrê li bakur rojhilatê Sûrî çawa ye. Piştî danheva van datayan wê gava we çi be? Hûn ê çi alîkariyê van nexweşan re bikin gelo? Ser esasê van malûmata û van jimara van hemû tişta em ê îca dîrasatekê çêkin, dîrasatek wek min ji te re got berfireh û proja em ê derxin. Yek ji bo ku em di pêşerojê dikarin çi alîkariyê bikin gor derfet û îmkaniyatê hêva sor ê ku destê we de û herwiha jî evan proja jî em karibin Rakin cem hevalên me ê ku hinek manih hene, hinek munezemat ta ku di riya nexweşxana me de em karibin dermana cîhazên îlaca vê nexweşiya em bêtir laboratora xwe pêş de bixin. Yanî heta ana wek hûn zanin em nikarin cura temîn bikin bi giştî. Hinek hebên alîkarin dana cirade ku em karibin êdî hemû pêwîstiyên nexweş gihat nexweşxana me hemû pêwîstî wî li cî hebe gikaribe bi awayekî qole wek sehil vê dermana bistîne. Zan tiştê pêwîst tehlîl bin, eşea be, hemû tiştî bistîne û kêf û xweşî ji me derkeve. Li gor şopandina we Doktor Hesen û amarên li cem we ger hebin, bêhtirîn yan bibêjin cûreyên herî belav yê nexweşiya penceşêrê li herêmê û yên herî metirsîn jê heye çi ne? Wela mamosta bi rastî yanî gor agahiyê me û agahiyên ku te wek hûn dizanin gelek nexweşiyê me derin Şamê. Yanî rewşa vê nexweşiyê gelekî ne baş e. Yanî li gor agahiyê Şamê dibê gelekî jimar Li Bakur Rojhilatê Sûrî gelekî pir bûye ê ku derin Şamê. Wek tu zanî hinek jî hîn wek ew hişmendiya wan jî tenduristiyê jî tune ne belkî hîn nexweş bin jî yanî ser guhê xwe re wek kurdî dibêjin davêjin. Yanî nexweşî bi giştî gelek in weten bêtir alî jinê di ê pêsîrê gelek in. A zilama a ê xwînê bi taybet pir in di nav zaroka de di nav ê mezin de ê singê pir in wek hûn dizanin ev rewşa şerê ku hîn ji eyamê şerê Iraqê heana ev hemû rengên sîlaha û bombebarana ku tê kirin û herwiha ev cihê ku petrolê û gazê lê xistine ev giş dibe nexweşî û dikeve xwezahiyê bîe û ev însan jî em li vî erdê jiyan dikin. Helbet ev gişê bibin sebeb ku nexweşiyê sîngî bêtir bibin ew nexweşiya Penceşêrê a sîngê pir bibe a kolon heye. Yanî hemû rengê penceşêrê li bakur rojhilatê Sûriyê ne bes bêtir sînge ê jinê ne, ê xwînê ne, ê sîngê ne, ê kolon in. Baş e. Em behsa nexweşxaneya we bikin ya telasîmya û şewatan ji xwe ya beşê penceşêrê jî di nav de heye. Gelo beşê penceşêrê aktîv e niha û çi xizmetan hûn pêşkêş dikin? Rast e ev zêdeyî sê meha ev beş vekiriye. Em alîkariyê didin nexweş wek mişter bo cirata ana imkaniyatê me tune ne lê no cirat gerek mesdera wan medmûn be di cihekî resmî be ji bo dermanên sexte em nînin vê nexweşxanê. Ji bo wê em dermanên alîkar didênê hinek hebin ê ji bo vê nexweşiyê em nexweş cira xwe tîne em hemû kar û barê din ê derziyê ê alîkar bin gi tadil tesîra vê cureyê lê neyê sîromat in hemû alîkariyan tenduristî ê ku eleqedarî cureyê bi em gişî li vir didin nexweşiyê me jî gorî pêwîstiyê hinek radikevin hinek dirin û her wiha jî me hêdî hêdî em dest bi beşê telasîmiya dikin xwîniyê tînin em li vir dibin kontrola ekîbê tenduristî de em wan jî îlac dikin û hêdî hêdî em ê a bi Elan bikin a telasîmiya jî bi fermî ji bo gija alîkar biş nexweşa re em ana amade xwe dikin heta em karibin îja xwînê jî peyde bikin nexweş were hemû şert û mercê alîkariyê jê re hebin. Wek hûn li ser dabînkirina cureyan kar dikin ew têkiliyê we li gel kê hene ger em bipirsin? Ê wela Rewşa aborî û a dorpêça li van herêma em gorî zerfetê xwe gelek munezemata re him ê Amerîkî ne, Ewropî ne û geleka we'd dane me jî. Em li benda bersifa wan e yan hinek we'dên cidî jî dane me bi cîhaza jî û alîkar bin bi cir'eta jî. Êxe em li benda wan in. Zaten ev îstibyan jî yek ji. Esasiyê ku em karibin ser esasê wê jimara nexweşa rengê nexweşiyê em bikin proje û bidin wan karibin ew jî alîkar bin bi me re. Hejmara nexweşên penceşêrê yên li cem we li nexweşxaneya we tomarkirî çiqas in gelo? Wala wek dizanî yanî neh me me vekiriyê. Ev dor du meha me sê meha vekirî bes du meha ketî ektîvê êg hatin me zêdê 200 nexweşî ne bi giştî. Zaten ge imkaniyatê me bêtir bibin hemû tiştên bidin. Teqrîben wê serê sedî 90 Ji wan nexweşa wê werin cem e, yanî bêtirek meselen giherin Şamê ew riya dirêj û teklîfa buha wê giş werin vê dira fe em bi hêvî ne ku em karibin di pêşerojê de pêwîstiyê van nexweşa kişî peyde bikin. Gelekî spas Doktor Hesen Emîn şêwirmendê tenduristiyê Heyva Sor a Kurd li dawiyê eger hûn tiştekî bixwazin diyar bibêjin tiştekî din zelal bikin gotinek wiha bi kerem kin. Ez dixwazim ku êg bixwaze têke vî lingê me, mewqi'ê me yê resmî yê Heyva Sor a Kurd li ser înternetê heye û her wiha li ser Facebookê heye, kare têke wan sefhata wê stibyanê veke û hemû melûmatê nexweş dînin li ser wê çî bikin û rê rê bikin ta ku ê me karmendê me li vir Îja dest bi karê xwe bikin û îhsaiyata û jimara nexweşa gişî tomar bikin. Gelekî Û ez spasiya radyoya we dikim û ez gelekî kêfxweş bim ku hûn derfet didin însanê ku karibe xidmeta vê civakê bike. Gelekî spas bimînin di xweşiyê de. Guhdar û bînerên Bûyer FM me gulava sibehê berdewam dike li gel we çend kêlî û vedigerin.